baş xwendekarên hêja û delal. Hêvîdar im hûn baş bin. Îro waneya me ya ziman bi navê demokrasî. Demokrasî em hemû bi hev re pirtûka xwe li ser rûpela 77 vekin û baş guhdar bikin da ku em baş tê bigihêjin. Dema ku em bêjin demokrasî. Demokrasî tê çi wateyê? Cihê ku demokrasî lê hebe, divê çi lê hebe? Çi pergal e? Hemû bersiva van hemû pirsan em ê anaka di şîroveya waneya xwe de bi hev re bidin. Demokrasî peyveke yûnanî ye tê wateya. Rêveberiya gel xwe bi xwe. Biryar û nerîn hemû ê gel in. Gel xwe bi xwe xwe bi rê ve dibe. Demokrasî pergala jiyana civakî ya rasterast e. Rêbazeke li dijî rêbazên şaristaniya navendî û wateya tê wateya vîna giştî. Li demokrasî dema ku em bêjin nerîn ji cem gel dest pê dike, tê wateya ku ew rêbaz li dijî rêbazê şaristaniya navendî ye. Dema ku kesayetek bi xwe biryarê bide û li ser her kesî ew biryar bê pêkanîn. Em bêjin demokrasî rêveberiya gel e, tê wateya vîna giştî. Dema ku em bêjin demokrasî nayê wateya ku tiştê dilê me bixwaze em bikin. Hinek pîvan hene, rêgez hene divê em ser wan bimeşin. Çênabe tiştê ku li gor dilê xwe ez wî tiştî bikim. Yanî li gor sincê, sinc û exlaqê civakê ez tev bigerim. Demokrasî jiyaneke, em bêjin em ê jiyaneke bi pîvan, bi rêkûpêk bijîn. Ji ber vê yekê demokrasiya rast em bêjin çi demokrasiya rast? Dema ku em vê pirsê bikin demokrasiya rast parastina nirx û sincên civakê. Me got em li gor hinek pîvan, rêz û rêçikan em em tev bigerin ne? Li gor vê em bêjin demokrasiya rast parastina nirx û sincên civakê. Demokrasî ji ku dest pê dike? Me got demokrasî parastina nirx û sincên civakê. Êdî, bêguman demokrasî ji civaka sincî û polîtîka dest pê dike. Civaka sincî civaka xwedî exlaq û sinc mafê her kesî tê de hebe. Exlaqê civakê ez pêk bînim. Nayê wateya ku ez îro ez bim însanekî demokrat im lê ez nerîna xwe li ser her kesî bimeşînim. Cihê ku sinc û polîtîka lê hebe lê demokrasî jî li wê derê demokrasî jî heye. Ev her sê têgeh bi hev girêdayîn. Girêdayê wek em bêjin demokrasî, sinc, polîtîka bi hevdu girêdayîn wek em bêjin xweşî, başî, xweşî û başî, nirx evana bi hevdu girêdayîn e. Wek wê demokrasî û exlaq, sinc evana hemû bi hev ve girêdayîn. Perwerdeyeke ku li ser van her sê têgehan bê rûniştandin dê bêhtir rastiyên xwe yên civakî binase. Dema ku perwerdeya rast em bibînin divê civaka ku em bixwazin ew civak ava bibe, civakeke demokrasî em bi çi dest pê bikin? Bi kesayetek demokrat. Bi kesayetê demokrat jî dema ku em kesayetek demokrat bixwazin, êdî divê mamosteyê me jî bi awayekî baş tev bigerin. Li mînakên berçav di hundirê dibistanê de, di hundirê jiyana xwe de, pêşiya çavê van xwendekaran ev mamoste pêk bîne demokrasiyê. Dema ku em bêjin mamostakî demokrasiyê pêk tîn çawa be? Îro ez mamoste min hundirê dibistanê de. Zarok ez waneyê didim, dema ku ez bêjim kî bersiva vê pirsê bide, zarokek jî hatî heye, zarokek asta li asta navîn de heye, zarokek te gelekî ranabe ser dersa xwe. Ez ê çawa bikim? Ez ê wek hev zaroka rakim. Van zarokên hundirê dibistanê de wekheviyê têxim nav wan. Îro em ê bi hev re dibistanê paqij bikin. Ev jî mînakek berçav. Îro em ê bi hev re dibistana xwe paqij bikin. Em ê bên gemara hundirê refê de. Îro di di zarok di hundirê vê refê de wê rajin vê gemara han bavêjin. Ya ez û di zarok a. Mamoste û di zarok bi hev re wê rajin wê gemarê bavêjin. Sibe ez û di zarokê din em ê rajin wê gemarê û bavêjin. Min çawa kir? Min wekhevî xist nav van hemû zaroka di hundirê dibistanê. Ev mînakên berçavê di jiyana me rojane de tên karanîn. Em ê waneya xwe baş bixwînin ji bo xalê xalên kêm em li ser wan bisekinin. Demokrasî Demokrasî awayê birêveberina gel e. Pergala jiyana civakî ya rasterast e. Rêbazeke li dijî rêbazên şaristaniya navendî ye û tê wateya vîna giştî. Dema ku demokrasî tê gotin, nayê wê wateyê ku dilê me çi bixwaze em wê pêk em wê bikin an jî pêk bînin. Demokrasî bi xwe jiyaneke bi pîvan û bi rêkûpêk e. Me got çawa? Em ne wek xwe tev bigerin, ne wek dilê me bixwaze. Jiyanek bi pîvan û bi rêkûpêk. Ji ber vê yekê demokrasiya rast parastina nirx û sincên civakê. Me got demokrasiya rast çi ye? Parastina nirx û sincên civakê. Bêguman demokrasî ji civaka sincî polîtîka dest pê dike. Tu civaka bêyî jiyana sincî û polîtîk nabe. Cihê ku sinc û polîtîka lê hebe, demokrasî, dê demokrasî jî lê hebe. Me got, cihê ku sinc û polîtîka lê hebe, exlaq û siyaset peyvên sinc yanî exlaq, polîtîka, siyaset, hunera birêveberina gel. Cihê ku ev her du lê hebin, demokrasî jî lê heye. Her sî têgeh bi hev ve girêdayî ne. Ev her sê têgeh weke xweşikbûn, başî û rastî bi hev ve girêdayî ne. Perwerdeyeke ku li ser van her sê têgehan bê rûniştandin dê bêhtir rastiyên xwe yên civakî binase. Dema ku perwerde li ser van her sê têgehan bên avakirin wê çaxê mero rastiya xwe jî nas dike, rastiya civakê. Her xwendekarê ku li ser van bingehan perwerdê dibîne, demokrasiyê dinase û fêrî rêgezên demokrasiyê dibe. Me got xwendekar li ser van bingeha demokrasî, siyas, hunera bêveberina gel, sinc, sinc, ser van bingeha radibe wê çaxê siyasetê nas dike, demokrasiyê nas dike. Li gel perwerdeya ji malbat û dibistanê fêr dibin, pîvana demokrasiyê dinasin. Ji ber ku şaristanî û dewlet li dijî demokrasiyê ne, ji bo demokratbûna civakê encex bi kesayet û mamosteyên demokrat perwerdeyeke demokratîk gengaz e. Şaristanî û dewlet herdem li dijî demokrasiyê ne. Ji ber vê yekê jî pêwîstiya me bi mamosteyê demokrat, kesayetên demokrat heye. Me got kesayetekî demokrat em ava bikin bi riya mamosteyê demokrat ê ku bi her kesî re mirovekî demokrat be, pîvanên pîvan û sinc û exlaqên civakê pêk bîne wê çaxê kesayetek demokrat pêwîst e. Mamoste têra xwe demokrat be, rêgezên demokrasiyê û şêweyê demokratbûnê baş bizane û di pêkanînê de li ber çavên zarokan pêk bîne da ku zarok jî fêrî jiyana demokratîk bibin. Me waneya xwe jî xwendina wê bi dawî kir. Hin peyvên zehmet hene em ê bên van peyvan şîrove bikin. Me got demokrasî, demokrasî çi ye? Peyvekî yûnanî ye tê wateya rêveberiya gel. Vîn, îrade. Em bêjin mirovekî xwedî vîn e, xwedî îrade ye. Îrada wî xurt e. Destûr, îzin, rê û rêçik. Polîtîka, ramyarî, siyaset, hunera birêvebirina gel. Temam? Em ê bên ramaneke bingehîn ji waneya xwe re binivîsînin. Gelo em çi ramanê binivîsînin? Em karin gelek ramana ji hundirê vê waneyê derxînin. Ji wan em karin bêjin parastina sinc û exlaqên civakê, em karin bêjin rêveberiya gel xwe bi xwe. Em ê vê ramaneke vê ramana bingehîn ji bo waneya xwe binivîsînin. Rêveberiya gel. Rêveberiya gel xwe bi xwe. Tamam? Me ramana bingehîn jî bi dawî kir. Pirs û bersivên di hundirê êgo ser waneyê hatine kirin. Mê bersiva van pirsa anaha bidin. Demokrasiya rast çi ye? Demokrasiya rast me got parastina nirx û sincên civakê ye. Pirsa me ya duyemîn dibê çi? Dibêje, Demokrasî ji ku derê dest pê dike? Ji civaka exlaq û polîtîka dest pê dike. Me got demokrasî ji civaka exlaq û polîtîka dest pê dike. Pirsa me ya sêyemîn çi dibêje? Demokrasî ji bo mirovan çi dide qezenckirin? Me got civaka ku demokrasî lê hebe sinc û exlaq lê heye. Êdî em çi bêjin? Civakeke xwedî exlaq, xwedî sinc, xwedî polîtîka dide qezenckirin. Civakeke xwedî sinc û polîtîka dide qezenckirin. Me bersiva hemû pirsê xwe jî dan. Me got demokrasiya rast parastina nirx û sincên civakê ye. Demokrasî ji civaka sincî û polîtîka dest pê dike, bersiva pirsa duyemîn. A sêyemîn, civakeke, civakeke çawa dide qezenckirin demokrasî, civakeke xwedî sinc û polîtîka dide qezenckirin. Wilo waneya me bi dawî dibe, em ê bên rêzimanî waneya xwe. Xwendekarên hêja em bên rêziman, rêzimana ku li ser wê waneyê, bi dû wê waneyê de. Waneya me ya rêziman bi navê cînavk in. Gelo cînavk çi ne? Berê jî cînavk me re derbas bûne. Cînavk ew peyvên ku cihê navan digirin. Ji xwe ji navê wan tê diyarkirin, navê wan cînavk yanî cihê navan digirin. Ew peyvên ku li şûna navan tên bikaranîn û cihê nav digirin. Ez bêjim Azad hat. Ez ji dêvla ku ez bêjim dîsakî Azad hat, em ê bêjin ew hat. Mînakek din, Dîlanê waneya xwe nivisand. Em ê ji dêvla Dîlanê cînavkekê li şûna navê wê deynin. Em ê bên bêjin wê wê waneya xwe nivisand. Temam? Cihê navekî em cînavê datînin. Ji xwe gelek cureyên cînavka hene. Cînavkên pirsyarî, cînavkên nebinavkirî, cînavkên xwedîtiyê, cînavkên vegerok. Ji wan cînavkan em ê du beşan îro bibin. Beşê cînavkên kesane û cînavkên şanîdanê. Em ê bên cînavkên kesane. Cureyek ji van cînavkan cînavkên kesane. Ji xwe di nava xwe de cînavkên kesane jî dibin du beş. Cînavkên tewandî û yên xurû. Destpêkê cînavkên kesane. Cînavkên kesane çi ne? Şîroveya wê jî di di navê wê de tê xuyakirin. Ev cînavk ji bo çi tên bikaranîn? Cînavkên kesane. Ev cînavk li şûna navên kesan tê nivisandin. Ew cînavkên ku cihê navê kesan digirin. Me di mînak dan anha. Em ê destpêkê her du cure her du beşa deynin, beşê cînavkên xwerû û yên tewandî. Cînavkên kesane di nava xwe de dibin di nava xwe de dibin du beş. Beşek jê xwerû û yê tewandî. Cînavkên xwerû û yên tewandî. Ev cînavkên xwerû, cînavkên tewandî. Em ê bên cînavkên xwerû. Cînavkên xwerû ez, tu, ew, em, hûn, ew. Li şûna navên xwerû tên karanîn. Kesê yekemîn yek jimar, ez, ez behsa xwe dikim. Ez mamoste me. Kesê duyemîn, dema ku ez hinekar diaxivim ez bêm tu. Xwendekarî. Kesê siyemîn ne hazir. Ew xwendekarî. Ew mamoste ye. Kesê siyemîn yekjimar ne hazir e. Ev her sê yekjimar in, ev jî pirjimar in. Pirjimar kesê yekemîn pirjimar. Dema ku em behsa xwe dikin, ne ez behsa xwe dikim, em behsa xwe dikin. Em bêjin em di hundirê refê de em xwendekar in. Em xwendekar in. Kesê yekemîn pirjimar em bêjin em xwendekar in. Hûn, li vir hûn, ez behsa hineka, behsa ê hazir li vê dekê dikim. Kesê duyemîn, hûn xwendekar in. Bala xwe bidênê, di vir de jî ez hebû û tu hebû. Li vir em, evaya pirjimariyê diyar kirin. Em û hûn. Em xwendekar in, hûn xwendekar in. Kesê siyemî ne hazir, ew xwendekar in. Ew ne hazir in li vir em behsa wan dikin em dibêjin ew xwendekar in. Temam? Ev hat fêmkirin. Em ê mînakê xwe binivîsînin. Ez mamoste me. Tu xwendekar î. Ew mamoste ye. Em xwendekar in. Û her wekî din, mînakê xwe em karin ser van kişa pêk bînin. Em ê bên cînavkên tewandî. Cînavkên tewandî. Cînavkên tewandî. Cînavkên tewandî çi ne? Min Te, wî, ji xwe wê jî heye. Min, te, wî, wê. Me, we, wan. Li vir min, Min, te, wî, wê, me, we, wan. Min û te, wî, wê ev yek jimar in. Ev her sê yek jimar in. Her çar, ji ber wî û wê ji bo mê û nêr jî heye, ev yek jimar in. Yek jimar. Em ê bên me, we, wan. Me, we, wan. Ev pir jimar. Bala xwe bidênê me got ewana xwe ne, evana tewandî ne. Şûna navên tewandî digirin. Evana şûna navên xwe rû digirin, ev şûna navên tewandî digirin. Min, dema ku ez behsa xwe bikim, min karê xwe kir, min waneya xwe bi dawî kir, min pirtûk xwend, em beh ez behsa xwe dikim. Lê li vir navekî tewandî heye li şûna wî ez min datînim. Min navê min na şûna navê tewandî digire. Te kesê duyemîn, evaya kesê yekemîn tewandî ye, yek jimar, kesê duyemîn yek jimar tewandî, ev kesê siyemîn Ev nêr û ev jî mê. Wî ji bo nêr em bi kar tînin, wê jî ji bo mê em bi kar tînin. Em ê bên her siyê pir ji man, me, we, wan. Vir, kesê yekemîn tewandî pir ji mar, kesê duyemîn pir ji mar, kesê suyemîn pir ji mar. Em ê hin mînakan bidin ji bo zelal bibin. Min sêv xwar. Tamam. Kê sêv xwar? Hineka li vir sêv xwar. Li vir em bêjin. Nisrînê sêv xwar. Ji devla ku em navê Nisrînê deynin, yek behsa xwe dike wê deynin min sêv xwar. Em ê bên te. Kesê duyemîn, ez bi hinekar diaxivim, ez ê jêr bêjim te sêv xwar. Te karî xwe kir. Yan jî te sêv xwar, te xwarin xwar, te karê xwe kir. Di vir de navekî tewandî li vir heye. Ez ji dêvla wî navî cînavka tewandî bi kar tînim. Em bên navê pirjimar. Li vir jî wî û wê kesekî nediyar e li vir tewandiyê wî alîkariya min kir, wê alîkariya min kir, em karin vê mînakê deynin. Wî. Alîkariya min kir. Li şûna ku ez navekî deynim, ez ê deynim wî alîkariya min kir. Ya jî ez bikim mê, ez ê bêm wê alîkariya min kir. Temam? Em ê bên pirjimariyê. Me refa xwe paqij kir. Me refa xwe paqij kir. Di vir de jî li şûna ku ez gelek navan li vir bi kar bînim, ez ê me deynim. Ev pirjimariyê ji me re diyar dike. Her wekî din em dikarin we û wan jî pirjiye ji dêvla navekî mînakê xwe li ser kar bînin. Cînavkên kesane me bi dawî kirin em ê bên cînavkên ê şanîdanî. Destpêkê de em ê li ser hinekî li ser pênasaya cînavkên şanîdanê bisekinin. Navê wan cînavkên şanîdanî. Tê çi wateyê? Tê ew jî cînavkên li şûna navan digirin lê bi tiştekî ji me re nîşan dikin. Cînavkên şanîdanê ew cînavk in ku li şûna cînavk ew cînavk in ku li şûna navan bi şanîdanê heyînan diyar dikin. Bi şanîdanê ji me re heyînan diyar dikin. Em ê bên ser cûreyên wan. Cînavkên. Şanîdan. Cînavkên şanîdanê. Me got cînavkên şanîdanê di nava xwe de jî dibin du beş. Cînavkên şanîdanê yên xwerû û cînavkên yên tewandî. Destpêkê em ê bên cînavkên şanîdanê yên xurû. Cînavkên şanîdanê yên xwerû. Temam. Cînavkên xwerû cem me ê şanîdanê çi ne? Tenê ev û ew in. Ev ji bo yek jimar û pir jimar tê bikaranîn, ji bo nêzîk û ew jî ji bo yek jimar û pir jimar dûr tê bikaranîn. Em ê hin mînaka bidin ji bo zelal bin. Ev, temam, ev û ew. Ev ji bo yek jimar û pir jimar nêzîk. Ev nêzîk. Me got ev ji bo yek jimar û pir jimar nêzîk. Destpêkê em ê mînakê xwe li ser ê nêzîk deynin, piştre em ê ê dûr binivîsînin. Li cem me ez bêjim ev pênûs e. Temam? Ev pênûs e. Nêzîk di destê min de ye. Pênûsek li ser maseyê ye, dûrî min e. Ez ê bêjim ew pênûs e. Li vir me dûr xistine. Ev pênûs e. Ev nêzîk, yek jimar, nêzîk. Me got yek jimar, nêzîk. Destpêkê ser yekjimariyê em bidin ev, ev pênûs e. Temam? Me got ser nêzîkbûnê. Ev pênûs e. Em ê bêj bikin pir jimar. Dema ku ez bêj pir jimar ne, ev pênûs e. Lê sê pênûs bi min re bin li vir, ez bêjim ev pênûs in. Bûn sê pênûs pir jimar. Ev pênûs in. Ji bo pirjimariyê ev. Pênûs in. Temam? Me got ji bo yek jimar û ji bo pir jimar her dua jî tên bikaranîn lê nêzîk. Dema ku em bên yê dûr çi ne? Tenê ew bi me re heye. Li vir ew ji bo çi tê bikaranîn? Yek jimar û pir jimar dûr. Ew ji bo yek jimar û ji bo pir jimar dûr. Ez bêjim ew xwendekar e û ew xwendekar in. Dema ez xwendekarekî nîşan bikim ya jî ew ez gelek xwendekaran nîşan nîşan bikim ez bêjim ez ew xwendekar e û ew jî xwendekar in. Ji bo yekjimariyê û ji bo pirjimariyê jî tê bikaranîn. Ew. Xwendekar e û ew xwendekar in. Em çawa nas dikin pir jimar ya yek jimar e? Em li vê qertafa dawî dinerin, em dibînin yek jimar e ew yan jî pir jimar e. Xwendekarek pirs bike ez ê çawa nas bikim ev ev ya ew li vir pir jimar ya yek jimar e? Jixwe ji vê qertafa han Tê naskirin yek jimar e ya pir jimar e. Dema ku qertafa kesane e bi yek jimar e, ên bi pir jimar. Me cînavkê xwe jî dan diyarkirin yê xwerû em ê bên yê tewandî yê şanîdanî, cureyê şanîdanî. Çend cînavk li cem me hene em ê wan bînin ser ziman. Vî, vê, van, Wî, wê, wan. Cînavkên tewandî me goyê xwerû ev û ew in, yên tewandî li cem me çi hene? Vî, vê, van, wî, wê, wan. Li cem me vî. Dema ku ez nîşana kesekî yek jimar Vî, yek jimar nêr. Vê, yek jimar mê. Van, pirjimar mê û nêr. Li vir cem e. Vî ji bo çi ye? Yek jimar ji bo nêr. A din, vê. Yek jimar mê. Van. Pirjimar mê û nêr. Temam? Ev ji bo yek jimar nêr, vî, vî yek jimar nêr, vê ji bo yek jimar mê, van ji bo pirjimar mê û nêr. Em ê bên wî, wê, wan evana ji xwe vî, vê, van li vir hazir in. Lê wî û wê, wan ne hazir in. Evana jî ev ji bo yek jimar yek jimar nêr ne hazir in, wê yek jimar mê ne hazir e, wan ji bo pir jimar mê û nêr tê bikaranîn. Vî, vê, van ji bo yek jimar Yek yek jimar nêr nêzîk pir jimar yek jimar mê nêzîk van pir jimar mê û nêr nêzîk ji xwe evana yê nêzîk in ev ê dûr in em ê van jî bînin ser ziman. Hersî jî ji bo nêzîk in. Em ê bên wî, wê, wan ev yê dûr in. Wî, wê, wan. Wî, yek jimar nêr, wê, yek jimar mê, wan, yek pir jimar mê û nêr. Ma got hersî jî çi ne? Hersî dûr in. Evana ji bo dûr tên bikaranîn. Vî, vê, van ji bo nêzîk, wî, wê, wan ji bo dûr. Em ê hin mînakan li ser cînavkê şanîdanê yê tewandî bidin. Vî, xwarin, xwar. Temam? Vî, xwarin, xwar. Em nîşan dikin ku vî yek yek jimar e û nêr e û nêzîk e. Vî, xwarin, xwar. Ez bêjim vî, zarokek li vir rûnişî be ez bêjim vî, xwarin, xwar. Ji bo me vê name. Şand. Ya jî vê porê xwe şeh kir. Keçikek li vê dekê rûniştî ez bêjim vê porê xwe şeh kir. Van Van dibistana xwe xemiland. Ev jî mînak li ser pirjimar yê nêzîk. Em ê bên yê tewandî wî, wê, wan. Wî karê xwe qedand yan jî wê karê xwe qedand. Em karin wê jî li vir deynin. Wî karê xwe qedand, wê karê xwe qedand. Pirjimariyê wan karê xwe qedand. Wan karê xwe qedand. Me bi hin mînakan cînavkên şanîdanê zelal kirin. Bi hêvî me we sûdek ji vê waneyê girtibe. Heta vê derê waneya me bi dawî dibe. Spas ji bo guhdarkirina we.